Erîfe Bekir endama rêveber ya Meclisa Jina Sûrî. Rastî wek ku hûn jî dişopînin, em jî dişopînin, rewşa herî dawî û berî çend heyva jî gelê me û ê Sahil ê Elewî jiyan kir. Mixabin rewşkî pir bi êş e, komkujî çêdibin îro li Dirûzî, li ew ê li Swêde. Û wek ku gelê me yanî ê li Sahil gelê me û Elewî ku komkujî bi serê wan hatin, gelek jin revandin, wek bê dibên hatin firotan, li û derê daristan şewitandin, însan kuştin, jin revandin û her wiha li Girê Spî û Serê Kaniyê. Yanî ev mezera ê ku tê çêkirin seranserî Sûriyê yanî rojane bi qirkirin bi serê gelê me tê. Herî dawî jî wek hûn zanin li Swêde ev çend roj in e ev yanî komkujî tê çêkirin mixabin jin, zarok temen didin. Ême wek Meclisa Jina Sûrî rastî em vê şermezar dikin, em ti cara qebûl nakin jin li ku derê dibê bila bibê werê ji kuştin an werê revandin, çi jina Kurd bê, çi jina Aşûr bê, çi jina Siryan bê, çi jina Ereb bê, jin jin e yanî. Ê ku êşê dikişînê, ê ku wek dibê zarokê wan tên kuştin pîşê, ê ku tê revandin, em ti cara qebûl nadikin, em şermezar dikin. Rastî yanî wek dibê îro hikûmeta mueqet ê ku di Sûriyê de vê pêvajoyê bi rê ve dibê, dibê baldar bê, dibê ku ev çeteyên ku ji dervayî qanûnê derketine, ew îro ê ku bi navê Bedû êrişî miletê me û Drûzî dikin, rastî em qebûl nakin. Dibê hikûmet jî vê yanî vê êrişê qebûl neke, dibê zêdetir hakimiyeta xwe li ser vê êrişna hebe. Yanî dibê ku êdin jî yanî miletê Sûriyê tevahî Wek dibê yekbûnekî vê gelî hebe, yanî piştgirtiyê vê gelî ji hev re hebe. Yanî ê min bi nirîna min dewletin derva tiştî ji me re nakin. Dibê ku em xwe bi xwe miletê Sûriyê hevgirtinekî gelê Sûriyê hebe. Em bi hev re em hevdû bigirin. Yanî bi nirîna min jî yanî dibê kongrakî Werê çêkirin kongrakî gelê Sûriyê tev de li hev dibike. Yanê Ereb, Kurd, Aşûr, Druzî, Mesîhî, Êzdî yanî çiqas gel di Sûriyê de hebe wek dibe kongrakî bi lez werê çêkirin. Ev kongra jî kongra yanî vê gelî ji qirkirinê xilas bike. Yanî duh Sahil bîn, îro dirûzîn siba car de êrişî Kurda dikin yanî. Îro Kurda jî tehdî dikin li Şerqî Furatê yanî tehdî dikin. Ê me yanî rastî em li vir bi rêxistinkirî ne. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê me rêxistina xwe çêkiriye. Di vê derê de ji her alîkî de dibê ku yanî gelê me li her derekê jî bi rêxistin bê. Rastî gelê Elewî heger bi rêxistin ba, hoqosa komkujî jî çênedibî. Rêxistina wan, parastina wan a jin jî heba. Yanî rastî ev gerek heba, tune bû, rastî qirkirinê hat. Îca em dibêjin îro gelê me û Druzî jî dibê ku rêxistina wan hebe, rêxistinekî xurt bê, parastina wan hene, parastina jin hebe, dibê ku jin xwe biparzê, ji qirkirinê xelas bê. Yanî mil bi mil bi mêr re li her sahakê kar bike jin. Xwe biparizê yanî ji her alîkî de. Ê yanî vê pêvajoya dibê ku bi dawî bibe. Yanî em dibên bes ji şer re. Yanî ji 2011 heta roja îro vê gelê Sûriyê ji qirkirinê re derbas dibe û her wiha tedexûlatên ji derve çêdibe. Yanî dewletên ku heta niha xêrxwaz ji vê gelê Sûrî re tune ye. Ê ji ber wê em dibên ka li hevkirinekî vê gelî çêbibe. Em li hevdi bikin, em xwe ji qirkirinê xelas bikin. Rastî ev komkujiya ku çêdibe li îro li Swêde, duh li Sahil û her wiha niha tehdîd li ser Kurda tê, em qebûl nakin, em şermezar dikin û car di em bangawazî dikin ji gelê Sûriyê re tevahî bi tevahî pêkhate dibê ku em bi yek bin. Ji ber wê pêvajo pir girîng e û dîrokî ye û wek dibê nazik e. Dibê em vê pêvajoyê baş bixwînin, dibê ku em xwe bi rêxistin bikin. û em xwe biparizin û dibê ku heta em bigînin aştiyê yanî pir muhim e ji me re. Rastî ev hikûmeta nû wek dibê him hikûmeta xwe teşkîl kir, yanî ne ji tevahî gelê Sûriyê bû, ne bi razîkirina gelê Sûriyê tevda bî. Her wiha wek dibê reşnivîsik a destûrê jî derxist, ew jî ne gorî gelê Sûriyê bî. Ji ber wê yanî dibê ku demê berleman jî çêbû, hikûmet jî çêbû, demê destûrik jî çêbû. Dibê ku gorî gelê Sûriyê bê. Her wiha yanî bi êriş, bi şer yanî ti cara çareserî nabe. Ji ber wê em dibêjin gerek yanî gelê Sûriyê li hev dirûnê, dibê wek dibê ewa xwe bêle bike, çarenûsa xwe xuya bike yanî. Bi êrişa qirkirinê ti cara nabe. Yanî armanca vê vê ê ku êriş dikin kî dibê bila bibe kesin îslamî ne, şîşanî ne, avaqistanî ne, ji dervayê Sûriyê hatine. Yanî ev na armanca xwe ku gelê Sûriyê, pêkhateyên Sûriyê ku koçber bike. Em yek ser vê dibêjin ku koçber bike, qirkirin bi yanî qirkirinê li ser wan çê bibe, wan tune bike. Îro em bibên gelê Elewî ye, gelê Kurd e, gelê Eşûrî ye, gelê Siryan e, di vir de yanî pêkhate ne. Û îro qirkirinê li ser wan çêdike, ev jî hinek tên kuştin, hin jî baz didin, koçber dibin ji ji yanî erd û mal û milkê xwe dêlin û koçber dibin. Yanî îro li Efrîn ji 2018 û heta roja îro ew qirkirina li ser wê gelî çêdibe yanî tê çi wateyê? Miletê Efrînê tev de koçber bî. Em karin bêjin îro 50% miletê Efrîn di Efrîn de nemayî, ê di çete di wir de jiyan dikin. Her wiha niha tiştê li Efrînê kirine her wiha li sahil jî dubare bî û îro li Swêde jî car de dubare dibe. Armanca xwe yekemîn ku vê gelî qir bike, tune bike û yan jî koçber bike û her wiha yanî niha hazirtiyê dewletekî îslamî dikin, dewletekî yanî kesî tê de nebînin. Ê me em dibên dewletekî îslamî bi yek teref ti cara gorî gelê Sûriyê nabe. Ji ber ku gelê Sûriyê gelekî rengreng e. Yanî hemû gel tê de heye, hemû pêkhate tê de hene. Yanî heger tu êzdiya nebînê nabe, êsîryana tu nebînê nabe. Gerek tu her gelekî di vir de bibînê û dibê li hevkirinek gelê Sûriyê li hev de çêbibe heta kanibin yanî Sûriyê ji qirkirinê xelas bikin. Yanî rêxistinkirina jina pir muhim e, kanibe parastina xwe bike. Yanî demê êrişik çêbû, gavî gavî çinî jî min got, yanî dema li sahil êrişin ser elewiya çêbûye, heger jina elewî bi rêxistinkirî ba, heger parastina wan wek îro YPJ li vir heye, heger li wir jî parastina jin hebî heba, rastî qirkirinê nedihat. Her wiha li sahê jî heger rêxistinkirina jina heba û parastina jina di aliyê leşkerî de heba rastî qirkirinê nedihat. Îro yanî ev jina ku bi navê Foze ku îro şer kiriye, parastinê gund gundê xwe kirî yanî gavekî pir erênî ye ku wek dibê parastina gelê xwe kir, parastina gundê xwe kir. Yanî eva bibe mînak, mînak ji her jinikê re, her jinik sûrî re. Yanî dibê ku parastin û birêxistinkirin pir girîng e ji bo yanî jin rastî qirkirinê û kuştinê û revandinê netê.